Piştî ku yekî hinek Quran, miqdarek Quran xwend, di dawiyê de hûn bê Sadaqallahul Azîm. Baş e an na? Qenc e. Heq e ku min bêjê. Mana wê çi ye Sadaqallahul Azîm? Yanî wî Xwedayê mezin rast gotiye. Tê ayeteke Quranê xwênî. Ev gotina Xwedê ye. Ê piştî wê re bê Sadaqallahul Azîm. Mesela ayeta Alî İmran, ayeta Alî İmran, suretê Alî İmran ayeta 95 Xwedê Teala bê Qul Sadaqallahu ya Muhammed bibêje bê Allah rast gotiye. Tişta ku Xwedê bêje rast e. Xwedê Teala rast gotiye. Millete İbrahîme henîfen. Dînê İbrahîm ku dînekî henîf bû li pey wî herin. Dînê İbrahîm dînekî henîf bû, yanî berê xwe dabû Xuda û berê xwe ji wan dînê batil û pûç zîvirandibû. Pirseke dî di derheqê Quranê de, carna em ho Quranê dixwînê û di ber em ho diştexilê. Mesela ez ê niha Quranê dixwînim, ez ê bakim yekê min re xeber de ez ê cewaba wî bidim. Yanî di navbera Quranê de em ho carna xeber bidê çawa ye? Yan jî em li Quranê guhdarî dikin, car carna em ho biştexilê. Heger ew ştegalî me meşgûl bike ji wê tefekura Quranê ku mo tê de bifikirê ji xwe re, ev ne tiştekî xweşik e. Yanî ne tiştekî baş e. Lê wextê ku îhtiyac mecbûrî çêbû yanî mo xeber bide yanî. Lê jalîkî ve Quranê dixwînî, jalîkî ve li Quranê guhdarî dike û jalîkî ve civatê, ketiye civatê de. Ya wane tu civatê dike ya tu Quranê dixwînî. Heke tu civatê dike devê Quranê bigire û berê xwe bide civata xwe. Û heke tu Quranê dixwînî serê kêlîkê nekeve nav civatê de. Lê wexta ku mecbûrî çêbû zirar nake yanî yanî biştexne. Ji xwe di nava li mêjê de gava îmam Quran xwend ferz e ku molê guhdarî bike. Di xutbê de jî îmam Quran xwend ferz e ku molê guhdarî bike. Lê wekî dî guhdarîkirin yanî ne ferz e. Mesela Xwe Teala di suretê A'raf ayeta 204 de halo dibêje Bismillahirrahmanirrahim ve îza quri'el Qur'anu dema ku Quran hate xwendin festemi'u leh Jê re guhdariyê bikin, guhê xwe bidinê de û ansîtû û bihesênin. Bihesênin û guhê xwe bidinê de leallekum turhemûn de qena hêviya heye muheqeq rehm li we werê kirin. Yanî gava dengê Quranê hate mihov qenca gumholê guhdarî bike û bihesênê yanî ne ferz e tu bike xêr e, xêreke zaf mezin e tiştekî baş e. Gelo xêra Quranê digihê kesê mirî an na? Belê. Her çiqa em meseleka ku alima îxtîlaf jî kiriye, hinek alim dibêne wala xêra xwendina Quranê nagihê miriya. Lê belê zehfê alima dibê xêra Quranê digihê miriya û digihê saxa jî. Weke wa sedeqê dinê. Yanî tu sedeqekê bi xêra mirîkî tu bidê yan tu ji dêl ve rojî bigirê î tu ji dêl ve herê hecê yekî miriya tu ji dêl wî ve herê hecê tu ji dêl wî ve rojî bigirê sedeqekê bidê xêra vane tu karê hediyeyê wî mirî bikê. Ê Quran jî ew jî îbadet e xwendina wê bi xwe îbadet e ew jî xêr e. Tu piştî ku te Quran xwend ew xêr hasil bû tu bê ya Rebî xêra bê bigihêne rihê filan mirî çê dibê. Dua ye. Mezim hoj miriyan re karê dua bikê. Ê ev Quran jî taat û îbadet e. Yanî ev Quran ne weke kîtabine dinê ye. Ferqa Quranê û wa kîtabê dinê ji çi ye? Quran xwendina wê bi xwe welew tu mana wê fêm nekê jî îbadet e, xêr e. Her herfeke Quranê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê xêrek e. Her xêrek jî Xwe Teala bi deha ji hindikayî ve dih dih lê zêde dike. Eva ev xwendina wê xêr e. Guhdarîkirina wê bi xwe xêr e. Piştî ku te ji wê xwendinê te xêrek bi dest xist wê xêrê dikarê bi ya Rebî xêra vê Quranê bigihîne rihê filan mirî çê dibe. Lê belê Quran Ne îlle hatiye xusûsî got bê wela bixwêne pê Xudan xêr bibe û xêra wê bide miriya. Quran ne ji bo wilo hatiye. Quran hatiye Xuda Teala dibê Inna enzelna aleykel kitaba bil heqqî me ev kîtab ji te re heqî bi heqî me ji te re şandiye lî tehkume beynen nasî neqene tu bi vê Quranê di nav însanan de hukum bikî. Yanî Quran hatiye ku bibê anayasa. Quran hatiye ku bibê mehkeme, ku bibê qanûn. Bibê nîzam, bibê sîstem, bibê yönetim, bibê îqtîdar. Quran ji bo wilo hatiye. Quran hatiye ku tu saxa pê sax qanûn û nîzamê wê pêk bênin. Hişyarkirina bi Quranê ji milyarê çênabe. Yanî te herê ser tirbê ji yekî milî re bê li mêj bika. Wê ayeta li mêjê, ayeta rojiyê, ayeta hecê, ayeta ku bi Iraqê nevexwin, zinayê nêzîk nebin, tu wê jê re bêjî ew ê mirî karê biya wê bike no. Erê ê mirî nikarê bi Quranê emel bike. Emelkirina bi Quranê ji saxarê ye. Lê belê xêra Quranê Piştî goşte re hat dikarê bê ya Rebbî vê xêra wê bigihêne rihê filan mirî çê dibê. Hinek dibê wela çê nabê ne wilo ye. Ne weke wa ye. Yanî çê dibê. Gelo Quran berî ka miho de bê û mo pê herê tuwaletê çê dibê yan çê nabê nexêr çê nabê. Yanî tiştekî ku ayet li ser nivîsandî bê, navê Allah bi tenê jî nivîsandî bê. Mesela gustîl heye, li ser wê gustîlê Allah nivîsandiye. Qolye heye, ew ristikê ku dikine stoyê xwe de Allah li ser nivîsandiye. Bi wê miho neçe tuwaletê. Îlla nuxmandî bê. Ha, nuxmandî bê tişt nabê. Wexta ku mo di ber qebreke mislimanan re derbas bibê û mo fatîhekê bixwênê û xêra wê teslîmî ehlê wê bikê çê dibê. Wê dî gelo ew fatîha yanî li wan miriya tê teqsîmkirin û tê parkirin an her yekî fatîhekek ji wan re diçê? Belê her yekî fatîhekek ji wan re diçê.